Beşekî mezin ji daristanê navçeya Meydana ya herêma Efrînê hatine şewitandin. Agir ji geliyê Haşilê dest pê kiribû û di çiyê re hilkişiyabû, belav bûbû. Wî agirî du roj û du şevan li navçeyê dirêj kir. Agirê ku roja sêşemê li geliyê Haşilê vê ketibû, heta doh li çiyayê Qerebêlê nehatibû vemirandin. Çiyayê Qerebêlê û Geliyê Haşilê li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê hatin şewitandin. Agirê ku ji gelî dest pê kiribû û bi çiyê ve hilkişiyabû, du roj û du şevan li navçeyê berdewam bûbû. Agir paş nîvroja sêşemê li geliyê Haşilê vê ketibû û heta derengî şeva roja çarşemê li çiyayê Qerebîlê nehatibû vemirandin. Çavkaniyekê ji navçeya Meydana ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku nêzî 100 hektar zevî li navçeyê şewitîne. Di navbera 2000 heta 3000 darên gêlaz û darzeytûn şewitîne. Ji wan nêzî 1000 darzeytûnên cotkaran şewitîne. Zeviyên şewitî li sînorê her pênc gundên Meydan Ikbis, Meydana, Edema, Elbîskê û Bilêlko ne. Derbarê vê şewatê de Elî Hemadê ku xelkê gundê Bilêlko ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Ev agira 23 hefta duhû li mabînî Edema, Elbîskê, Meydana, gundî Bilêlko ev şewata çêbû. Mesahetik pir fere ye, sê kîlometr erd, sê kîlometr tol. Gi yek cayê di ûrtê de milk yê guasê gundina tî de heye, zirarê jî pir çêbû. Bi hezara darî kerezê û darî zêtûnê hat şewitandin. Fi'l el faîl jî heya saetêneka em nikênin tehdîd kin lê ne carê silefi li Efrînê va kesina pî radibin. Çavkaniya taybet bi Rûdawê ji navçeya Meydana eşkere kir ku çekdar û erebên hawirde bi bagiran darên navçeyê ji qurm ve hildikin. Lewma ew agir berdidin zeviyan da ku hilkirina daran bo wan hêsan bibe. Çavkaniyê got jî ku erebên hawirde û çekdarên opozisyonê bi şewata navçeyê re daran bi traktor, motorsîkl û heta dewaran jî bar dikin. Heman çavkaniyê da zanîn ku kumira ji darên Efrînê tê çêkirin bi kamyonan di derwazeyê di navbera Artêşa Niştimanî û hêzên Encûmena Minbic re derbasî navçeyên Rêveberiya Xweser dibe û pênc dolar li ser her tonek kumir wekî gumrik tê dayîn. Ev dîmenên heman navçeyê ne ku di havîna sala 2015an de hatine kişandin. Dîmenên ku ji navçeyê taybet ji bo Rûdawê hatine şandin, diyar dikin ku çiya û gelî bi darên gêlaz û zeytûnê û darên daristanî nixumandî bûye. Lê ji dema dagîrkirina herêmê ve ev çiya û gelî hevşêweyê navçeyên din ên Efrînê ji dar û beran tên rûtkirin. Hisên Umer, Rûdaw.